باجارê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ev du rojan rewşeke nearam de dijî ji ber şerê di navbera çekdarên PYD û yên berevaniya niştimaniyên bi ser rejîma Esed ve. Jêderên arkê ji nava bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku jê doh sibehê demijmêr 12:30 nîvro ta derengî şevê şanoyeke nû ji şer û pevçûnan di navbera çekdarên PYD û yên berevaniya niştimanî de derkete. Di demekê de ku ev tenê 4 rojan li hevhatinek di navbera her du aliyên naborî de hatibû encamdan. Bihteriya wî şerê do li texa Filistîn û Qamişlî û çariyana Merşo û texa Neşwa û filkeya Kenîsa Aşûrî li texa Tilhecer bû. Herwiha filkeya Kehreba. Di wî şerî de çekên sivik û doşka jî hate bikaranîn û bi sedema wê yekê jî neşeciyên texa Neşwa ber bi mesakin Qudat û Meheta derbeder bûn. Ta niha jî sedema wî şerê ji nişkê ve nehatiye zanîn lê çalakvanên Kurd dibêjin ku ev bûyera ku doh li Hesekê çêbû bi tekezî şanoyeke. Ji bo ku PYD kiryarên xwe yên newêrek û tirsonek ji girtin û lêdana ku ev çend rojin li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê têr û dan veşêrin. Lê wekû herdem ziyandarên wan şer û pevçûnan tenê welatiyên sivîlin ku li gorî jêderên arkê ku bi sedema bûyerên ku ji doh li Hesekê çê dibin hemû xudanên firojgehan û bi taybetî di nava bazara navindiya Hesekê de dev ji karê xwe berdan û beriv malê xwe reviyane herwiha mal û milkê welatiyên sivîl rastî ziyanan jî hatin ji ber topên hawinê ku yek ji wan topan li mala mamosteyekî bi navê Suqrat Ademo ya li taxa Markat li navenda bajarê Hesekê ket û ziyan tenê maddî bûn. Herwiha topekedin li bexçeyekî li nêzîkî dibistana Mahmud Nayef li taxa Tilhecer kete û topa sisyan jî li malekê li devera Vêlat ket û mal bi temamî hate şewtandin û tê gotin ku hemû kesên di wê malê de jiyana xwe ji dest dane. Îro jî ta demijmêr 11:30 aramî hindekî vegeriya bajêr e. Lê gotegot belav bûn ku wê carekedin şanoyeke şer dest pê bike û ji ber wê yekê jî carekedin xelkê deverê dukanên xwe girtin û vegeriyan malê xwe.